Li kampê rojeke min. Ez şeveqê şiyar dibim, av tune, nikarim dest û rê xwe bişom. Ava du roja nikarim herim tuwaletê, çimkî tuwalet tune. Ev yek min nebîne ya, he? Sankî dengek hat. Ji bo diranê xwe firçe bikim, xweza diyariya didê me. Û roj dest pê dike. Ey dilê min xeliya ez ê vara şemev çi ye yaw? Ji bo şarzam xelas nebe do êvarê min telefona xwe girtibû. Ka ez meyzênim kî li min geriyaye. Wî şarz xelas. Spora şeveqê tune be çê nabe. Do êvarê ciyê gomrazan qet ne xweş bû pişta min zehf dişi ay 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 ez ketim. Ji bo taştê tercîha me mehsûlên xwezayî ne. Umm taşteya serp me. Çi cîkê muazzam. Ez ê di va kermiş a çû kur ew kermiş. Li vê derê hûn dikarin bi xwe re tenê bimînin nav xwezayê wextekî bi qalîte. Êvarên kampê hê xweştir in. Win ji teknolojiyê dûr, şewbêrk, sohbetên gelek xweş. Ji ber ku televîzyon tine, lîstikên xweş têne lîstin. Ev roja xweş te diwestîne. Êdî dema xeweke şêrîn e. Lê divê kêzik mêzik mar dûbişk werin. Em nobetê bigirin û bi dor û dor razin kamp çi xweş e.